Rêveberarê xistina mafê mirovan a Sûriyê evîn cuma diyar kir ku ji ber çeteyên dewleta Tirk dagirker û binpêkirinên wan vegera koçberan hîna xeternak û got divê çete ji herêmên dagirkerî bêne derxistin û bi çavderiya navneteweyî vegera bi ewle were garantîkirin. Li herêmên dagirkerî ji ber çeteyên dewleta Tirk dagirker û binpêkirinên wan vegera koçberan hîn di xeteriyê de ye. Rêvebera rêxistina mafê mirovan a Sûriyê evîn cuma têkildarî astengiyên li pêşiya vegera koçberan a li warê wan axivî. Evîn cuma diyar kir ku komên çeteyên li herêmên Serê Kaniyê, Efrîn, Girê Spî, Minbic, Til Rifet û Şihbayê ku sedema serekeya koçberiyê ne, astengiyê li pêşiya vegera koçberan a li warê wan ew got, komên çete tundiyeke mezin li dijî sivîlan meşand û rasterast ew kirin armanc, di encamê de şênîne 4 manc ji herêmê derkevin û xwe li cihê ewle bigirin. Herîzê de jin û zarok bi xeteriyan re rûbirû ne. Vê yekê piştî ketina rejîma Beysê jî dewam kir. Evîn cuma diyar kir ku ji heştê kanûna 2024 heya niha, girtina derdora 360 kesan li Efrînê hatine belgekirin, hin ji wan hatine berdan, hin jî heta niha girtîne û ev tiştanî ziman. Derxistina çeteyan ji herêmên dagirkerî şertê serekeyê vegera ewleya koçberan e. Divê piştî vegera şêneyan li herêmên xwe, hêzên ewlehiya hundirîn ên ji şêneyên herêmê mîsyona parastina herêmê bigirin. Herîzê de berpirsyariya garantiya vegera ewleya koçberan ji hikûmeta veguhêz tê xwestin. Her wekî divê bendên qanûnî yê zelal hebin ku mafê kesê vegerin biparêzin. Eger binpêkirin werin kirin, divê hesab bêpirsîn û mafê qurbaniyan bên parastin. Evîn cuma di dawiya axaftina xwe de anî ziman ku bêyî van garantiyan dê xeter dewam bike û ewlehiya koçberan mîsoger nebe.